Ji xwe dîtina bi Rêber Apo re ji xwe em tev dizanin. Bi rastî belkî naskirina me ji tevgera azadiyê re heta çûna me li cem Rêber Apo belkî yanî xewn û xeyal bû ino bi demekê wê hevdîtin bi Rêber Apo re were kirin. Ji xwe herdem me li ser wê hevdîtinê me jiyan dikir û ji xwe me wek karê cebha ji xwe me li wê demê de ji 86a 87a heta 94a ji xwe bi navê jinê cebhewî me xebat dikir, me kar dikir ema herdem di xeyala me de bû carkê em Rêber Apo bibînin. Qey ew jî yanî wek dibê şansekî herî wek dibê pîroz bû di jiyana me de hevdîtina me bi Rêber Apo re hat kirin. Çûna min cem Rêber Apo ji xwe ne munasebe te dî wê demê milet diçû munasebe Newrozê 15 Tebaxê diçûn meselen şehiya di hazir dibûn li Libnanê bêhtir. Yanî Rêber Apo jî belkî meselen ew meselen şahî pîroz dikir ya didîtin. Ema çûna min ne ji bo wê nabû, çûna min li Şamê hat çêkirin. Wê demê li ser asta Cezîrê heme xebatkarê cebhewî Rêber Apo ew xwestin. Însanê ku di nava milet de kar dikin, xebatê dikin bi navê cebhewî Rêber Apo xwestibûn. Wê demê nesîbê me jî bi vî rengî çêbû. Dema karê cebha bû, wek xebat kar bûn. Karê cebha ji xwe wê çaxê karekî yanî xebatkarê me belkî yanî bi hejmarê herî kêm bûn, belkî ji ser tiriya dihatin hejmartin. Naskirina civakê û milet ji tevgera azadiyê re ne wek niha bû. Meselen tevgerekî nehbû, sîstemekî nehbû, partîkî nehbû di nava gel de ji xwe milet giyabû asta xwe nenaskirinê, asta xwe ji bîrkirinê, asta xwe neqebûlkirin, sîstema sîstema desthilatdar, sîstema hizba behs ji xwe em tevahî em hatibûn ji fikrê xwe, ji çanda xwe, ji kurdewariya xwe belkî em hatibûn şûştin. Belkî me car carna jê jî belkî wek yanî wek însanekî Kurd belkî gelek însana wê demê ji ber xwe fedî jî dikir. Yanî di wê demê de tê bîra min yanî heta xortinî xwendevan bana ya jî zana bana belkî ji ber cilê dayik û bavê xwe fedî dikirin. Yanî milet giyabû wê astê. Ama karê cebhe gime dikir, meselen derbasbûna me di nava civakê de, naskirina me wek tevgera azadiyê em çawa bidin naskirin, wek fikrê Rêber Apo, Rêber Apo çawa ye, fikrê wî çi ye, em çi dixwazin, me bi civatê dida naskirin, wek hereketa jin di nava tevgera azadiyê de xebatê jin, çawa jin xwe nas bike, çawa jin xwedî li xwe derkeve, çawa jin dawa mafê xwe bike, dawa azadiya xwe bike, wek hevbûna jin di nava civakê de jin û mêr çawa li kêleka hevdû di milê civakî de, di milê rêxistinî de, di milê siyasî de çawa jin wê cihê xwe bigire. Yanî me ev bi civakê dida qebûlkirin ji xwe wê demê yanî şer jî wek dibê li Bakurê Kurdistanê ji xwe yanî şer bû ji xwe naskirina me got tevgera azadiyê û şerê me em çi dixwazin wek Kurd em çi dixwazin wê demê yanî şerê li Bakurê Kurdistanê û tevgera azadiyê karê me cebha yanî hem naskirina şoreşê hem xwedî derketina li civakê hem naskirina jin di nava civakê û şoreşê de yanî karê me nî cebha bêhtir ev bû. Ji xwe hevdîtina me bi Rêbertî re ji xwe me got em çûn Şamê. Ji xwe hem yanî wek akademîkê meselen cê însanê hevalê gazî bû hem jî cê Rêber Apo li kêleka hevdû bûn mîna yanî hem. Mezree bû, hem vêle bû, şeqe bû, yanî hem cê gaziya bû. Ji xwe derbasbûna me li wê de bi rastî yanî em wilo yanî em çi bijin çawa me herin meselan Rêber Apo bibînin, heyecana ge em tê de yanî em wilo em heta em çûn wir jî heta em li wir hîn berî Rêber Apo bê jî yanî bi rastî em di heyecankê de bûn. Yanî ewqa hizkirina Rêber Apo, fikrê Rêber Apo, mezinbûna Rêber Apo, ew xewn û xeyalê gi me gi me jiyan dikir em ê çawa Rêber Apo bibînin, yanî em di nava wê heyecanê de bûn. Ji xwe em li wir man roke, roja di ji xwe me lê hevdîtin bi Rêber Apo re kiriba. Ji xwe qae bû wek qaxa civîna bû. Em dor belkî dor 40 kesî bûn ser asta Cezîrê. Ji xwe em derbas bûn qaê em rûniştin. Yanî demekê ku amade bin wê Rêber Apo derbas be. Bi rastî niha yanî her dem wek çîrokê yanî di jiyana min de derbas dibe. Gava ku Rêber Apo yanî ku amade bin û derbas bû yanî yanî bi rastî min nizabê çi wilo bi merc ana ez dibêjim ez dikevim wê heyecanê yanî piştî ev qas sal ez rastî dibêjim yanî ew derbasbûna Rêber Apo kenzakê eskerî lê bû wexta ku derbas bû hat sekinî ana wilo li ber çavê me yanî ez dîsa dikevim ez dikevim wa hesta de ez dikevim wê heyecanê de. Lê dema Rêber Apo derbas bû, xêrhatin kir, silav kir. Yanî hema bi derbasbûna Rêber Apo xêrhatina xêrhatin kir û derbas bû, silav kir. Nizam yanî em wilo yanî nefsiya me wilo hemen rehet bû. Yanî di mesafeta deqa de yanî em ketin wê rehetiyê de. Yanî ke me xwedî in û me ev qas sal me bi Rêber Apo re jiyan kiriye. Yanî tenê derbasbûna Rêber Apo. Belkî civîn dor yanî 5 saeta belkî dirêj kir. Ji xwe di wê civînê de ji xwe min got ana Rêber Apo li ber çavê min e 5 saeta belkî çû û hat tenê diçû dihat ji xwe nesekinî jî yanî yek deqê ji Rêber Apo nesekinî. Tenê li pişta wê diçû dihat, nedinerî jî. Çavê wî jî girtîbûn. Çavê xwe venedikirin yanî kêm belkî wilo di saniya de vedikirin û digirtin û diçû dihat. Ji xwe me got wê demê xebatkarê cebha bi çi rengî di nava milet de kar bikin. Şîwazê me wek xebatkar wî çaxê yanî em xebatkar bûn yanî berpirsyara civakê û rêxistinê hemû ji me dihat xwestin. Çawa em ê civakê yanî civak wê me qebûl bike, çawa em ê xwedî li civakê derkevin, çawa em ê vî fikrî bi civakê bidin naskirin, em ê bidin qebûlkirin, em ê çawa yanî mala vekin. Wî çaxê tedî hejmar kêm bû. Derbasbûna me mala, ziyaretê me mala, yanî kesê gi me nas nakin, kesê gi em dibêjin meselen ne fikrê me ne, me qebûl nakin. Tedî gelek meselen wî çaxê ne naskirina meselen gelek ehzaba, gelek fikra yanî rejîma behs li ser xwe bû, yanî tirs hebû, her kes newêrî bû. Mesela em derbasî mala xwe bikirina, her kesî em qebûl nedikirin. Gelek insan wî çaxê digotin mesela em ê ji wezîfa werin fesil kirin, me kar bi rengekî yanî ne wilo heşkere her tiştê me dihat kirin, karê me bi dizî dihat kirin. Nîqaşê Rêber Apo bêhtir li ser va tişta em ê bi çi rengî kar bikin di nava civakê de. Em ê çawa xwe parêzin, em ê çawa civakê parêzin, em ê bi çi rengî derbasî mala bibin, em ê bi çi rengî mala vekin. Yanî heme Rêber Apo terîf dikir, yanî berpirsyarê civakê di hundirê Cezîrê de ji we tê xwestin, wê rêxistin çi çêbibe wê win berpirsyar in wê hesab ji we were xwestin. Yanî bêhtir li ser vêna Rêber Apo nîqaş dikir. Ji xwe di wê demê de jî ji xwe berî wê na jî ji xwe Rêber Apo meselê eno yekîtiyê û meselê eno em dakevin yanî meselê heta bi dewleta Tirkiyê re jî meselê aştiyê û meselê em bi hev re yanî em çareser bikin vê yanî ne pirsgirêk yanî rewşa wek dibê Kurda û mafê Kurda û heqê Kurda ema ji xwe heme pêkhatî jî di nav me de. Yanî ne tenê yanî her dem em dibêjin em ne tenê ji bo Kurda dikin ji xwe destpêkê de jî Rêber Apo gotiye ez ne ji bo Kurda tenê dikim. Me got Partiya Karkerê Kurdistanê me negotî Partiya Kurda tenê ye. Ne? Yanî yanî di tenê di navê xwe de terîf dike yanî şoreş a her kesî ye û Rêber Apo jî yê her kesî ye. Wexta em dibêjin Partiya Karkerê Kurdistan her kes tê de ye û Rêber Apo jî ji xwe her kesî hemêz dike di nava xwe de. Wê demê jî ji bo yekîtiyê çawa em bibin yek, çawa em wek partî em çawa em bibin yek, ji bo ku em xwe bi dinyê bidin qebûlkirin, ji ber dinya me qebûl nake. Bi taybet dinya fikr û felsefa Rêber Apo qebûl nake ji bo em beramberî yek netew, yek al, yek ziman, yek çand desthilatdariya 50 salî li ser hinek dewlet hukum dike, em himberî yanî fikrê Rêber Apo vêna qebûl nake. Em dibêjin ji bo proja netewa demokrat em xwe bi xwe xwe birêve bibin hemû netew wek hevdu netewek li ser netewkî nebe desthilatdar. Ji bo vêna jî yanî em her dem bi yekîtiyê re ne. Wê demê jî Rêber Apo bi yekîtiyê re bû. Ez dixwazim tenê gotinkê ji gotinê Rêber Apo di wê civînê dibêjim. Ji xwe milet her kesî nîqaş dikir. Wê demê jî şer û şoreş li Bakurê Kurdistanê gelkî germ bû. Ji ber serhildanê 91ê dest pê kiribûn. 5000 gund hatibûn şewitandin. Bi hezara yanî tenzîrê dewleta Tirkî pênc jin û zaroka dikirin di ser wana diçûn. Serê hevalê me yê şehîd serê wana jê dikirin, bi serê wana dîmen digirtin. Hevalkî me rabû got serokê me yanî gerek em di sûkê Enqera û Stenbolê de minfîcara çêkin. Got na Rêber Apo li ber çavê min nare got rûnê. Got rûnê got te mekteba PKK'ê nexwendiye. Got herin mekteba PKK'ê dibistana PKK'ê veger, dibistana PKK'ê bixwî ge em herekak însanî ne. Em di nava jin û zaroka de em em emeliyatê înfîcarî ê întîharî em çênakin. Yanî di wê demê de her dem ew gotin di serê min dirû tê eno em ê ne çawa dijmin himber me dike em ê jî wê bikin. Wekî din ji xwe em nêzîkî kompla navnetewî Roja Reş li beramberî Rêber Apo em dibin. Ji xwe ew kompla navnetewî li ser Rêber Apo hat kirin. Ji xwe ne wek kesayet eno li himber Apo hatiye kirin ew komplo. Komplo li ser fikir û felsefa Rêber Apo ji ber dinya fikrê Rêber Apo qebûl nake heta ana jî qebûl nake. Ew komplo ji xwe bi tevahî destê dewletê dinyayê ew komplo em karin bêjin cîhanî bû. Li ser Rêber Apo dîl hat girtin. Kompla hat kirin jî eno Rêber Apo dîl were girtin. Wê yanî Rêber Apo û gel ji hevdu qut bibe. Wê ev hereket tê here, wê ev hereket perçe bibe, wê dawiya vê hereketê bê. Lê dîsa jî bi nêzîkbûnê Roja Reş kompla navnetewî em ji tevahî cîhanê re dibêjin, em dibêjin yek deqê û yek saniyê em ji Rêber Apo qut nebûne û ew çiqasî yanî tecrîdê li ser Rêber Apo giran bikin, em ê jî fikir û felsefa Rêber Apo em ê bi Rojhilata Navîn û bi tevahî dinyayê em ê bidin qebûlkirin. Û em ê xwedî li fikir û felsefa Rêber Apo derkevin û wê heme karê me, xebata me li beramberî kompla navnetewî Roja Reş em ê jî em bi biryar û israr in ku em bi Rêber Apo re azad bijîn. Em ne tenê tecrîdê ser Rêber Apo rakin ku Rêber Apo azad Bi me re bijî û li vê roja reş em dibêjin em rast em şermezar dikin lê ema li beramberî wê ne em xebat û em berxwedan û tekoşînê dikin gi em vê roja reş. Ji xwe wê were şikenandin wê Rêber Apo azad bibe. Carekî di em van hemû dewletê navnetewî dikin. Ew dewletê ku dibêjine mafê mirova diparêzin. Ew miletê ku îro Rêber Apo di bin tecrîdê jiyan dike. Em dibêjin em carekî di ban wakin helwesta xwe zelal û diyar bikin li beramberî tecrîda Rêber Apo.